نامزدên Serokê Hilbijartiyê Amerîka Donald Trump dibêjne civata sînatorên Amerîkî ku Rûsya û komalên terorîstî gefeyên mezin li ser cîhanê. Ji bo şerê Daeş namzedê Wezareta Derve Rex Tillerson gote Kongresê ku bi rêveberiya nûh wê berdewam be li ser hevkariyên digal dostên xwe yên Kurd. Gelo di vî şerê alozê gelek layenan de li Sûriya Kurd wê çi ji bi rêveberiya nûh ya Amerîka bixwazin û pêşbîniya çi guhertinan ji hikûmeta Trump dikin. Digel min bi Skype rastewxwe ji Texas Dr. Mahmud Abbas şîretvanê Encûmenê Niştimaniyê Kurdistanî yê Sûriya. Dr. Mahmud spas bo demê te berî em pirsa guhertina pêşbîniye yan guhertinên pêşbînîkirî bikin li gor ragotinên namzetên Wezareta Berhevaniyê û CIA jî Rûsya û tîror gefena li ser cîhanê. Em dev ji cîhanê berdin, em behsê Sûriya bikin. Rûsya çendê niha gefeye li ser rewşa Sûrî? Slav rêz Rûsya bi taybet gereka hû bizanibê berî 2 sala jî têkiliyê bi Amerîka re hatine danîn gihayê wî warî girêka miletê Sûrî timamî îro di destê Rûsya de. Lê mixabin Rûsya divê amade yanî divê dezgeha xwe de piştgirtiya rejîmekê kêriya rejîm ew yanî terorîsta dewlî nekêmtira xetera wê ji terorîsta ya organizasyona. Yani ez xwe nabînim ti cidebûn di navbera Daeş de û navbera rejîma Beşar Esad xwe de bi ser dejikê mêzênê Rûsya piştgirtiya rejîmeke Beşar Esadê. Demeke ku ev xetera ne bi ser miletê Sûrî timamî bes xetera ser cîhanê tev dejikê. Ji bo girêka miletê Kurd bi taybet dûr de ez bawer dikim û Rûsya heta roja îro heka li ser medya bê heka li ser têkiliyê diplomasî bin heta niha tiştekî remyarî nedaye xuya kirin girêka Kurdê Sûrî wê çawa zilal bike ewan çilo safî bike di hindu wê Sûriya werê de. Ez bawer dikim têkilî hena ser têkilîn hena wê çawa دست پێ بکەن نەگو نوگهانە قزنجێ تالی بەس ئاخفتن سەروێ هەیە. بەڵێ دکتۆر محمود نامزەتی وەزارەتا دەرڤە ڕێک تەلەرسن پەسنا کوردین سووری ددا وەکا دۆستین خوا ناز دکە هون چاوەڕێی استراتیجیەکی نوح دکن یان جی هەر هەمان هەفکاریە حکومەتە ئۆباما دەگەل کوردان دە مەسەلا شەڕێ داعشدا؟ Ez bawer dikim wê bêhtir bê jiya îdara Obama'yê kevin. İdara Obama bi taybet kurunekir yanî Kurda çi qasî daxwazî kir got ji warê remiya ji warê leşkerî bixîne û piştgirêka alîkarîka warekî remyarî lê mixabin ji hin bercewendiyê xwe kesayetî di hundirû rojhilata navîn de û têkiliyê xwe bi Tirkiyê rewiyê dîre nek hawî warî ew nek hawê hêzê gukar bê ji warê leşkerî bike warê remyarî. Ez wê yani wê behwariyê de me û Trump heye gaveka baştir bidî. Lîn ji ber Trump stratejiya wî di destpêkê de daye xuya kir wê şerekî gelekî xurt dijî terorîstê bike di rojhilata navîn de ya li cîhanê timamî. Di Sûrî bi taybet de yanî di rojhilata navîn timamî de jike ne be Sûrî de îro kes yê got vê stratejiya ha bi rastî ya bi zelalbûn bê xap û hîla kes nîne îro wî şerî bimeşêne ji xêrî Kurda pê ve. Hem hêzeka leşkerî jikê û hem duwarekî remyarî de jikê û hem jikê têkiliyê got fi'len yanî sedemê di neqeba û Kurda de û didê xuya kirin yê herî nêzik ji Trump re wê Kurd bin. Ez bawer dikim Trumpê piştgirtiyê bike. Kurd jî wekû bûya yarizanekî nêfneteweyî. Dr. Mahmud min divê ez pirsyara Tirkiya û Rûsya ji te bikim bi çavê Emerîkiyan ku niha li Amerîka û li Kongresê Emerîkî niha li ew behsa têkirin ka çendê Trump nêzîkî Rûsya dibe yan data radeyekê iddiayên hindê hene ku têkiliyek heye bi şêweyekî yanî dî Tillerson bi heman şêwe digel Putin bû digel wana Rûsya digel Tirkiya gelek nêzîkin di mesela şerê Sûrî de. Heta çendê îmkan heye Emerîkî di hikûmeta nû de hikûmeta Trump de bikaribin digel Rûsya û Tirkiya bikin hev li ser têgihiştinekê ji bo mesela Kurdan. Dwarekî de ez bawer dikim Amerîka û Rûsya her du jikê di zberê de jikê ser piştgirêka miletê Kurd weke ku federalîkê
بێ ئامادەکردن هەندروە سووریدا نەدژی هەبن یان تناکۆکیدنا بەراوا دەنینە وەلەو دەرنەکەتێ سەر میدیا ئەو سەر نەهاتی ئاخەفتن وەکە بڵوارێکی دیپلۆماسی لێ دبن ینی گەور کارێ گۆتێکردن ڤیتشی ها دژ ناسەکنن بەس وێ گەرۆ ئەv داخوازیە ها وێ بکەوێ سەروارێکی ڕەمیاریدا و سەر بێ گفتوگۆکردن و پێشیا تورکیە di kongreki de wek kongrê Esetana yanî weke kongrê Cinêfê got bêjin dixwazin amade bikin wê evê ha li pêşiya Tirkiye bê axiftin yana ez duî warî de me in wextê got diplomasî ji newê axiftin ew amadekirina Sûrî diwarekî nû de di bingeheka got Kurd wê qizincekê bikin yani Kurd wê amadîkê yani weke gotî هەرەمەکە خۆی کوردەباری بێ ئاواکردن بێ پێشگرتیا وێ دووارێکی ڕەمیاری دەبکن یعنی ئەس دوور نابینم دوی واریدا بەرگۆن و تورکیا لێ مەیزێنە پێدێ بەیانێک دەرخست ئەس باوەڕکەم ئەو بەیاناوێنە هەنێک دەستی دەرەدێدا دکتۆر محمود عباس شیرەدوانی ئەنجومەنی نیشتیمانی کوردستانی یە سووریا دەگەڵ کورد کۆنەکشن بووگەڵکی سپاس